Wellahî em supasiya hewe dikin û ku hemî gava hingî xemxor bûn, hemî gava hingî tar nevêrê hewe dîvçûna vî babetî dikir. Ew dîvçûn têr kanê çilê hat û çilê nehat û gelek hewe xema me wergirtbû em ji dil supasiya we dikin. Wela bi rastî piştî cenabê şarewaniyê û em ji wê dikanê ew dîtinî înay nevêrê ku li wêrê jî cihê bertengav bû yê nexweş bû û her çende yanî ne destê to de muarada bû du gera jî gilbinî bû serî bû cihê bertengav bû gelek cenabê we me em înay nevêrê û belê pa em înay nevê dicê û li vê dicê wekî hingî dibînin cenabê hewe û bi me gihande vê ew dê gelek xemxor bûn her îdara muhafazeyê û înşallah hemî gava çavê wan li dar emrê ta bîtin an sîgir wan ev bazara bîtin çunku ev bazare bazarê tizbiyan e wekî bazarekî keleporî ye te zanî bi xwedê rastî xemxor bûn û em supasiya xira dikin. Em xêr hatina kenalê var dikîn bo vê çapê keftinê gelek xêr bên ser çava. Û berî nike jî ev kenala hat bî vêrê çapê keftin gelme kirbî ji vêrê toz bî vegerene çêkê bî vêrê gelek avê serober bî û vê gavê em hatî hatîne vêrê vê gavê gazê me gihandine hikmetê û cihê berpirs û hemiyê gihandine vêrê em gelek spasiya wan dikîn û vê çapê keftinê û piştî hingê jî hikmetê bo me vêrê seb kir û Ew bagiyane çêkir û ku mêze bo me ne kursî bo me nan gelek xweş a çêbî vê gavê. Em gelek sopasiya hikmetê jî kîn û vê çapê keftinê û her sax bin.